Doctor Biology. Your guide to becoming a doctor. Dem baş qutabiyê pola 12 zanistî. Ez mamoste Elî me digel hewa ji projeyê Doktor Biology. Aniha ya xwe di evê waneyê de em dê dest bi şirovekirina babetekê nîkin ku babetekê gelek gelekê giring e, gelek cara pisyarê wî ser tên, ew jî babetê giheya qutabiyê jî. Da bi hêrî û bi tefasîl û bi şêweyekê rêk û pêk û bi şêweyekê zanistî evî babetê henê kontrol bikin qutabiyê hêja û vî babetî jî gel gelek babetê dijî girê bidin da çi nimrêt wî zarî tu ji dest nedî qutabiyê hêja. Navê Xwedê da dest bi babetê çi bikin babetê gehê. Geh destpêkê qutabiyê hêja em dê pênaseyeka biçîk dinê da em zanin ka babetê me li ser çi ye em behsê çi dikin. Dibêjit geh ew cihê tê de du hestî geh neyek. Qutabî her wextekê her cihekî tê de du hestî gehiştine êk. Vêca vê tê bigehe. Çi hestiyekê dirêj bid bû nimûne. Serêt hestî bigehine êk sehkê. Nûke ev e tanişta hestiye, şilayê paniyê ve, rexê hestiye, me behsê wî nîne bû nimûne. Eger serêt hestiya bigehte êk, ev ê mantaqa nîvê em çi dibêjinê em dibêjinê geh. Ev hege hestiyekê dirêj bit. Bes bo hemî gava ne hestiyê dirêj in. Hemî gava tu nabêjî eger serêt hestiya gehiştine êk, wate ev e gehêt pêk tîne. Nexêr. Pênas çi dibêjit? Pênasê dibêjit ew ciheyê tê de du hestî digehine êk. Kîra hestî digehte êk, ev e muşekil e, me gelek nimûneyê heye. Eger nimûna me yan jî geha me li ser hestiyekê dirêj bit, wate tu dibêjî serê hestiyê dirêj çi lê tê digehte êk. Bes poşe digel min hizira xwe bike qutabî. Poşe eva di kulûxê serî de ponê parkê di hestî ne di pehnin mane. Çi ser nînin yanî hemû hestî ye ê pehne. Wate tu dibêjî hê ev hestî digehine êk. Em nabêjin serê hestî yan jî serê parkê di hestî digehine êk. Nexêr em dibêjin geh ew ciheyê tê de du hestî digehine êk. Piştbestin li ser pêkhatina wê, piştbestin li ser hindê erê ka ev giha henê harîkariya leşî dikete di livînê de yan jî livîneke dide parçeyeka leşî yan jî cihekê taybet di leşî de li goreyê vê em di gihê di xwe yê di leşî hemiya teqsîmî çend curê digiha kin sê curê digiha. Êke şûa geha ne livok e, du geha livîn sinûrdar e, sê geha livok e. Sehkê qutabî ji navê tu diyar e. Geha ne livok rêkê nadite livînê. Baş. Ew kî ji gehin rêkê didine livînê? Gehê livîn sinûrdar in û gehê livok in. Baş e çi ciyawazî di navbeyna her du livîna de heye ev ev curê gehê dinê. Tu dibêjî geha livîn sinûrdar. Rêkê dide livîneka sinûrdar a tehdîdkirî. Wekî em dibêjin ne hinda azad e di livînê de. Ne hinda frî ye di livînê de. Nexêr. Livîneka sinûrdar e. O ciyawazî digel ya livok nexêr dibêjî livok gehê livok rêkê dide livîneka zêde yan jî bireka zora livînê heta hinde gehê heyîn lêkê dide rêkê dide destê mirovî çingilê mirovî yan pê mirovî mirov zivrokeka timam jî bizivrîne. Em dê van hemiya nûket şerhê de amaje bêt. Nûke me sê curê digehê heyîn. Dibin curê ewilî bi tafsîl behsê bikin qutabîya şa ku bi sanahîtirîn nimûneya nûke em behsê vî curê henê gehê bikin. Ya ewilî qutabî dibêjî geha ne livok e. Çend xalê digirin ku ne hewce tu ji ber bikî. Manê hemaya bi sanahî rêkê nadite livînê û timamî cêgir. Wate ev hestiyê tu sa digehine êk xetek gehekê pêk tîne. Bes çunkî ev hestiyê tenê nalivin mana wê rêkê nadine çi rêkê nadine livîn. Tamam. Du. Nimûne bo gehê nelivok. Tu dilkî vebînî tu dibêjî ew gehene ev ê di nav kêrê de ev ê di nav kuloxê serî de hên xuda bibêje. Hindek ji wan geha ev ê di nav kuloxê serî de hên çi cûre gehekin cûre gehê nelivokin wate rêkê nadine çi rêkê nadine livîne xuda bihêje. Ya sê xala sê ku ne hewce wê ji ber kî. Xala sê were da pêk ve tê bigehin bêje dikirkirk di navbeyna hestiyê digeha nelivok de nîn. Ka digel me hizira xwe bike xuda bî. Boçî kirkirk di navbeyna gehê nelivok de nîn. Dê çawa vê babetê kontrol kî? Tu bi xwe dê hizira xwe kî. Dê zivriye ber hîngê. Kirkirk çi ye? Bes der e. Şaneyeka nerm. Okey. Boçî kirkirk di hindek ciha de wekî dersa çûyî me gotî boçî kirkirk di hindek cihê di leşî de ya mayî kirkirk û nehatiye guhartin bo hestî. Da nermatiyê bidite wî cihî. Êgê ji wan ciha. Ew cih hebû ev ê di navbeyna çi de? Di navbeyna hestiya de. Livîn nîne mena wê lêk xişandin nîne. Mane ê ma dê kirkirk li wêrê çêkin. Wate ji ber hindê bê tu meselen berxwe aloskî kirkirk di wêrê de nîne çinkî livîn nîne wate lêk xişandin li wêrê rî nade. Xwe dabî hêja. Ka divê sekine vî wêneyê henê ev ê beramber. Bêşe de evê nûkel pêş çavê te li vêrê ev e kul û xêserî. Bêşe de hindek gehê di nav kul û xêserî de hîn qutabiyê hêja. Ew gehe çi cûre gehek e? Ew gehe geha nelivok e. Kanê ne ew gehe qutabiyê hêja? Tu dê destpêkê bêjî carê ev e hestiyek e, ev e jimare êk. Ev e parkê hestiye. Du, ev e parkeke dî ye hestiye qutabî. Sê, ev e parkeke dî ye hestiye. Çar, ev e parkeke dî ye hestiye. Ev e kafî ye qutabî. Da pêk ve seh kenê. Kanê ne ew gihan behs jê dikin. Dibêjî madem ev e hestiyek e û madem ev e jî hestiyek e û madem ev hestiye di xalekê de gihiştîne êkê li vêrê, ha li vê derza henê, Mena wê ev e dibite geh can e. Paşê tu dê bijî. Ev hestiyê jimare du di gel hestiyê jimare sê sehkê xwe di vê rê de yê gehiştiye êk. Wate ev e geh e. Hestiyê jimare du di gel hestiyê jimare çar sehkê xwe di vê derza henê de yê gehiştiye êk. Wate ev e çi tişt e? Ev e geh e. Vêca tu şinê tezîra xwe tê dakî. Baş e ev gihê tenê ev derzê di kuloxê serî de. Baş e herekek tê de heye, livînek tê de heye tu dibêjî ne wela mê kuloxê min e ez dizanim hereke tê de nîne. Wate ev gihê min kem bû te amaje pê dayîn ev e hemî nimûnê ne. Bo kî cûrê gihê? Bo cûrê geheka nelivok û rêkên di nelivîn. Qutabî hêja di gehê di nelivok de pisyarekî tê te tezîra mirovê de. Dibêje bo çî gehê di nelivok Rêkê nadine livînê. Ji ber çi? Yanî ew çi ye boye eger ku gehêt nelivok livînê nekin yan jî rêkê nedine livînê. Yanî nehêlit ew hestiye di gelekê bi livin qutabiyê ji. Çi dibêjî? Dibêjî çunkî perkên hestî. Kanê ne perkên hestî? Ha ev e, ev ê jimare êk, ev ê jimare du, ev ê jimare sê û ev ê jimare çar. Ev e hemî perkên hestî ne qutabî. Dibêjî çêkin de ji bîr nekî. Ev hemî parkên hestî ne. Gelek baş. Ev parkên hestî çawa hatîne pêkvegirêdan? Dibêjî bi hêz pêkvedgirêdayîne û nahêlit ev hestiyê henê bilevit. Wate ev parkên hestî wisa mukumê pêkve hatîne girêdan ku rêkê nedine çi rêkê nedine livîne. Tu jî digel me hezira xwe bike ev hemî ji ber parastina çi tiştî ye? Ji ber parastina demaxê ye. Qutabî hêja da bişên bi şêweyekî mukum ev demax ev endamê hestiyar ku em dibêjinê demaxê dikevte di nav de hemî gavayê çawa bit hemî gavayê parastî bit qutabiyê hêja. Em dêne cûrê duwê gehê qutabî. Ew jî gehê di livîn sinordar in. Me destpêkê amaje pê da, rêkê dine livîneka sinordar. Erê livîn, rêkê dine livînê bi giştî eger wî zarî bû dihat. Ew baş e kî ji geh rêkê dide livînê? Me got livîn sinordar û livok. Bes ciyawazî ya di navbeyna livîna we de heye. Baş e eger hat ciyawazî di navbeyna we de gote de gehêt livîn sinordar ya cida ye ji gehêt livîn yan jî gehêt livok de. Çi tiştî? Baş e her du livînê dinê belê e. Nayê te hesabkirin ciyawazî. Ciyawazî li kî dê peyda bit wextê tu dibêjî gehê livîn sinordar bi tenê rêkê dine çi bi tenê rêkê dine livîneka sinordar. Yanî ya tehdîd kiriye. Baş e azad e di livînê de ew ew hestiye çawa bi vê bilive dor xwe bizivret bi zivrokeka timam ku wekî destê mirovî sehgê gelekê bi veçe mit nexêr. Yanî hind rêkeka zêde yan jî rêkeka firî nadite kî nadite hestiya ku bi livit wate rêkê dite livîneka sinordar xwe dabî. Em dê xwe dabî ji do pêk ve evî babet henî kontrol bikin baştirîn şêwe. Gehê di livîn sinordar me du nimûne yê te. Ev wazihê xwe dabî ye çend nimûne ne du ne. Êkî şo. Hindek geh in ku dikevine di birbireyê di piştê de. Yanî gehên birbireyê di piştê, ev ê di hestiyê di birbireyê di piştê di navbeyna we de heye. Birbireyek, du birbire, sê, ew gehê di navbeyna we de heye. Çi cûre gehek e? Geheka livîn sinordar. Erê hemî, ne hemî em dê nûke bi têbîniyê behs kin. Nimûna duyê qutabiyê jê dibêje de gehê di sebeta singî ye yan jî qefesa singî ya qutabiyê jê. Eger hestî di nav qefesa singî de geh ne êk, Ev dibûte çi cûrê gehê pêkînê dibûte geha livî sinordar pêkînê. Tabî hêj. Dibên sehkînê ev van her dukê tenê. Çi giring e em di van herduka de bizanin? Xala geleka giring ew e. Baş e ew gihê bir birayê di piştê de heyîn. Kîj hestî wa giha pêk tînit ev e yek. Du. Fermana wê çi ye ev e. Du. Sê ya ji hemiyê giringtir pêkhata vê gihê çi ye? Ew kî ye vê giha hinê pêk tînê? Çi di nav de heye çi di nav de nîne vê tu vê bi wazehî bizanî. Her wisa kîj geh giha dî jî ya Sebeta singî ew jî vê tu bizanî kîj hestî ne, firmana vê gihê çi ye, çi harîkariyê dide me û digel pêkhatina wê bixwe pêş. Û de bin va xalê tenê hemiya pêk ve kontrol bike. Hindîke gihên birbirayê di piştê ne, ew gihê di navbeyna hestiyê di birbirayê di piştê de hene. Bişe te cihê wa tu divê gihê li kî vebînî, dibijî di navbeyna hestiyê di birbiraya piştê de hene. Û wan hestiya li cihê wan xwe cih dikit. Yanî hê sehkê ne gelek bi hereke ye, hem welê dikit ew gihe welê dikit hestî bi mîn te li cihê xwe bi çekê sabit bit, nefsî haletî de rêkê dite livîneka çi rêkê dite livîneka sinordar. Kîrê milahezayê li vîrê dibêje te hemî ev gihê bir birayê di piştê gihê di livîn sinordar in. Bi tenê gehek nebit ku dikefte di navbeyna birbiraya jimare êk û jimare du de di nav stûhê mirovî de, Ev e çi cûre gihek e? Ev e cûreka giha livokek ku em dibêjinê giha tewereyî. Li vê rê dibêjî ji bilî giha di navbeyna her du birbireyê serî de ku ew cûre giheka çi we cûre giheka livok e. Wate li vê rê têbîniya xwe rake. Di birbireyê di piştê de çend cûrê di giha tê de hene? Du. Kêj cûre gihe ye? Giha livîn sinordar e ku dibêjî pitirî ya Hestiyê di birbireyê piştê ve pişikdar in di vê gehê de. Geheka cûrê livûk jî ya heye ku em dibêjinê tewereyî. Boşe ev e kîşke tu dê bijî bi tenê hestiyê jimare êk û digel hestiyê jimare du. Ka digel min hezira xwe bike tabî. Ev e hestiyê birbireyê jimare êk. Ev ê jimare du, ev ê jimare sê, ev ê jimare çar heta du tê xwarê. Geha di navbeyna êk û du de geheka çawa ye? Livûk e. Geha di navbeyna du û sê de çawa ye? Geheka livîn sinordar e. Wate sehkê tu dibêjî geha jimare di hestiyê birbireya pişteyê jimare du pişikdar e du geha de. Rexekê wî geheka çawa ye? Livûk e. Di bin wî de geheka çawa ye? Geheka livîn sinordar e. Tabî ev van hemiya paşê em dê têbîniyê baş de hemiya kontrol bikin. Em dên paşê. Bin miqabilî vê ev em ezanê kî cûrê hestî ne mane. Da bên pêk ve sehkenê Ew gehê di sebeta singî pêk tîne di boşe eve kî cûrê hestiyatê de heye. Û sehkê qutabî li vêrê ev wênê henê hin dê wazih e mihtaç nake ez nika bi te rismekê dî çêkim. Çawa me zanî gehê birbireyê di piştê ka kî cûrê hestiyatê de ne, beramber wê wê em dizanin ew gehê di nav sebeta singî de heyî çi cûrê hestiyek e. Dibêjî hestiyê di perasiya ev hestiyê tenê di perasiya hemî Û digel hestiyê sersingî gired dit. Wate li kî ve heye ev gehe di navbeyna hestiyê di perasiya de digel kîj hestî digel hestiyê sersingî. Yanî ew cihe evê hestiyê perasî hewsa bi kê ve tête girêdan digel hestiyê sersingî tête girêdan. Li vêrê ji wekî ya birbireya piştê. Erê hemî perasî ne ne hemî perasî ne ev e têbîniya dibêjte te Tenê deh cûtê di serî yê parasiya ne hemî. Wate li vêrê dibêjî, hestiyê parasiya bi hestiyê sersîngî ve ye hatiye girêdan, ev cûrê gihek giheka li vî sinûdar e. Erê hemî parasî ne nexêr, dibêjî bi tenê her deh cûtê di serî. Çunkî di wêneyê de diyar e, bo nimûne li vêrê, ev e hema pê ve nehatiye girêdan. Temam e, wate li ser te pêdiviye tu bizanî her deh cûtê di serî ne. Tamam. Bu tabî da em bên sehkenê, baş e fermana van her du gihê di henî çi tişt e? Çiya birbireya piştê bit û çiya sebeta singî bit xuda bî hej. Da bên sehkenê, zivirine babetê gehê di birbireya piştê. Ev gehê di nav birbireya piştê de heye. Fermana wê çiya xuda bî hej e? Dibêje te rêkê dite çemiyan werbadana leşî. Gelek av sane heye ne av zehmet. Rêkê didê tu wisa Leşê xwe bikemînî yan jî pişta xwe biçemînî û tu çişê bi xwe bo rexê rastê û xwe bo rexê çepê bizivirînî. Sehkê xwe sehkê hereka min bi xwe jî dibînî ez neşêm gelek xwe bizivirînim. Yanî ez ne hindê azad im di livînê de. Tenê livîneka sinordar e. Ji ber hindê ev e kî jorê livîn e? Livîneka sinordar e. Baş. Li vêrê qutabiyê hêja me fermana gihê di birbira piştê de zanî ku rêkê dide çemiyan werbadana leşî. Baş e li vêrê qutabiyê hêja me bo te pisyareka çêkirî. Nûke gihê di sebeta singî bi wazehî di nav vê şerha gihê de fermana wê negotî. Temam. Bes tu hizira xwe bike ji babetekê dî bîne sehkê ku fermana vî va gihê tenê di sebeta singî çi ye? Li vêrê qutabiyê hêja. Tu digel min nûke hizira xwe bike. Heta min digihine têbîniya ez ê bi te firmana vîn me derê me kiriye têbîniyeke de. Bes hema tu digel me hizira xwe bike. Baş e rast e kitêbê negotiye. Bes em gehê tenê çi mifatê de heye? Evê evê di nav sebeta sîngî de heye, evê perasiya bi çi ve digirêdit, hestiyê ser sîngî ve digirêdit. Ev livîna henê ya sinordar e xefîf bû çi ye mifayê wê çi ye em dê nûke paşê pêk ve sehkinê xwe ta bihêjin. Ta bên sehkinê. Eger bûta hat gehê di birbireya piştê ji binî êk û du, tu dê sehkê pêkhatina wê çi ye? Gelek a giring e xwe ta bî tu bizanî ji çi pêk hatiye. Êk, dibêjî pêk hatiye ji hestiyê di birbireyê di piştê, wate xala ewilî ji hestî pêk hatiye. Du, ji kirkirkekê pêk hatiye xwe ta bihêja. Bes gelek muhîm e tu bizanî şêwê wê kirkirkeyê çawa ye, bişede wekî tilpekê yan jî qursekê çi ye, şaneya kirkirkê. Bûçiya xwe ta bihêja, birbireyê di piştê jêk cuda dikit û li demê li vînê nahêlet ev hestiyê tenê çi dibin lêkê bixişin. Wate sengê xwe ta bî. Jimara êk hîna li vir bû ta amajeya pê day, ew hestiyê birbireya piştê ne. Jimara du li vêrê qutabiyê hêja ew kirkirk. Wekî qursekê ye di navbeyna çi de her du kirkirk. Wate gelek muhîm e tu bizanî şêwazê wê kirkirkê yan jî şêwê wê kirkirkê yê çawa ye ev ê di navbeyna birbireyê di piştê de kîj birbireyê di piştê de ev ê digehê li vê sinordar pêk tîne. Digel mesehkê boşa pêkhatina Wan geha evê di sebeta singî pêk tîne. Baş e ew ji çi pêk hatiye? Tabiî madem geh e tu dibêjî hestiyê di nav de heye. Tamam e? Tu dibêjî êk pêkhata wê ya reîsî çi dişte? Tu dibêjî hestiyê di parasiyona şilayekî ve û hestiyê di ser singiyê di nav pêkhatina wê de heye û zaîden kirkirkê di nav de heye. Bes dê were sehkê çi girîng e dubare em hizira xwe dê de bikin. Şêwê kirkirkê çawa ye? Ne qurs e, tewaw e. Tu dibêjî davê kirkirkê yê dirêj ev van her du hestiyê tenê pêk ve girê didin û livîneka xefîf didinê. Nahêle ev ê tenê gelek jêk dîr bikevin. Ka ev el kîve heye qutabî di nav resmê me de sehkê. Ha ve hestiyê parasî ye. Ka ev e jimare êk, ev e hestiyê parasî. Jimare du ha ve hestiyê sersingê ha ve hestiyê sersingê û eve çi ne? Eve parasî ne. Temam. Kanê ne ew şerî tê kirkirkê? Tu dibêjî qutabî ha eve dê rengî guhorin. Ha eve eve bû te spî amaje pê hatiye kirin vêrê. Eve hemî çi ne? Eve hemî jimare sê ne ku eve hemî dibite şerîtên kirkirkê qutabî heş. Eve babetek gelek gelek giring e bê tu bi vî şêwazê henê bixwînî da tu kontrola vî babetê henê ji dest nedî. Da bê sehkinê qutabî heş. Me hindek têbîniyê teng, me yek du têbîniyeke teng ser çi? Ser vê geha henê. Ku me nûke amaje pê de ha. Bes dê pirsiyar ji te yê te kirin dibêje te baş e. Li vêrê dibêjî çend pêkhateyê cuda şaneya kirkirkê digehê li vîn sinordar hene û dibêjî du şêwa. Êk, şêwe qursekê şaneya kirkirêkê ya hey, li kî ve heye dibêjî navbeyna hestiyê di birbireya piştê de hey. Û davê di kirkirkê dirêj jî yê di hey, bi vî şêwazî jî hey. Evel kî ve heye digehê di sebeta sîngî de ye. Xuda bi cûrê sê gehê ew jî çi cûre geheke gehê livokin. Wate şiyanê dite leşî bireka zûra livîna rabû. E, livîn heye belê. Livîn kêm yan zêde ye livîneko zêde ye xuda bihêje. Dibin sekinê erê pêkhatê di vê geha henê çi ne xuda bihêje. Yanî geheka livokiş çi pêkhatî. Erê bes hestiye bes kirkirken tu bin sehkinê tefsîl vî babetê henê kontrol bikin. Êk, hestî. Baş e gehek bê hestî çê dibit ne. Ev ê ji ber nakim. Du, kirkirk. Baş e gehekê livîn hebit. Ma nevêt kirkirk hebit? Belê, bo dalêk xişandinê kêm kir. Manê ev e geheke livîn heye an nîne? Belê, livîneke zêde jî heye. Manê ev xala duê vê çi hebit? Xala duê vê kirkirk hebit. Gelek baş e xutabî. Dê. Paşî dê mane me ber hingê me wextê behsê li gehê li vîn sinûrdar kir. Me got te tiya birbira piştê de şêwê qursekî ye û tiya sebeta sîngî de bi şêwê davê dirêj e. Ka dibên sehkinê ev e jî kirkirke belê. Ê madem heye bi çi şêweyê qutabî hêja tu dê bêjî wekî balîfkekê kirkirkê rûyê hestiya ji lêkxişandinê parist. Yanî wekî balîfkekê yanî bi şekê pehne bişte te ev e rûyê hestiya kîş rûyê hestiya ev ê digehne êk. Ke ev hestiyekê dirêj bit ev rexê hestî ne nîte bi hestiyekê dî ve bû çiye kirkirke li wêrê. Bes dê wî rî do pûşit wekî bolîfkekî eger ji hestiyekî dî bigirit û biçite di nav hîrê de biçite di nav gehê de. Û pişikdariyê dike di çi de? Di kêmkirina berkeftinê de yan jî lêkxişandinê li gel hestiyekî dî taybet demê çi de? Demê livînê de qutabiyê hêja. Em bên ya sê qutabiyê hêja. Min nevêt ya sê jî ji ber kî. Ya sê çi heye dibêje de? Bester e. Bester berî hingê du sê ciheka me ya behskirî pêk ve girêdana hestî bi hestî. Ne ji ber ke ricaen hizira xwe bike. Mifayê van bestera şerîtê di heye di bestera şaneyê çi ye? Dibêjî rabta van her du hestiyê di heye ev ê kîrê de ev ê di nav gihê de. Boçî ez muhtacî bestera me? Çunkî livîn e hay. Baş e. Boçî di gehê di livîn sinûrda de bester nebîn ponê wê rê jî livîn hebî. Çunkî ev livîna di vê rê de eva di nav gehê di livûk de bireka zora livîn e. Qutabî livîneka geleka zêde ye. Tu hizira xwe bike sehkê eve dest e sehkê ez re bim baskî sehkê vê corê livînê ez ê berev serî bim. Ev livîne gelek e li vê rê. Sehkê. Eger şerîk nebûn ev hin van her du hestiya pêkve girê bid. Ema destê min de wê fetir lê çit. Wate sehkê ez vê livînê dikim jî û destê min ji cih nalivit. Ev her du hestiyê tenê destê min ji cih nalivit û ez ê livînê jî dikim. Sehkê. Madem livîneka zêde ye, manayê tu mihtacî rabta van her du hestiyayî tu pêkvegirî dî da ji cihê xwe neçe. Ev e şûlê kî ye? Ev e şûlê bestera. Dibêjî şerîtên şerîtê bestere şonê yê bihêz in, hestiyê di gehê livûk pêkvegirê didhê best gehê livûk û li cihê wan xwe cih dike taybet li demê çi li demê livînê. Dubare gehe me hestî divêt, livîne me kirkirkê divêt, livîneka zêde ez muhtacî bestera me de av hestiyê tenê ji cihê xwe ne li van qutabiyê hêja. Tobên sekinê. Ya çarê qutabiyê hêja tu dibêjî Di navgehê de şaneyeka hey ku gehê dadipoşit, ev e pêkhate wê ya sêyê ye ya çarê ye ya gehê, şaneyeka di nav de hey, ev şane hinê firmaneka giring a hey. Ev şane hinê re bide derdana şileyekî, ewî şileyî em çi dibêjinê em dibêjinê şilegeh. Wate di navgehê de çi dî heye, şaneyeka hey yan jî perdeyeka hey ku gehê dadipoşit. Temam perdeyeka hey ev e di wêneyê de qutabî geleka wazih e. Eva nikel vê gavê bi zerî ha vehê. Eva ew şane ye sehkê bira. An jî ew perde ye eva gehê dadipoşit. Baş. Firmana wê çi ye sehkê? Dibêjin şileyekî der dide vê mantiqa di nav beyna gehê de. Ha li vêrê. Em ê dibêjine wî şileyê çi em ê dibêjine şilegeh. Wate dibêjî rûyê gehê dadipoşit ev şaneya henê. Şileyekê nîsek û tehesûk. Ku tu duhnî bikî di navbeyna du asina de, bîşe de şileyekê nîsek û tehesûk. Bo çî tehesûk e di av hestiyê te nêv serê ki tehesin, ne bi te egirê zivirbûnekê di navbeyna we de. Em çi dibêjinê em dibêjinê şilege. Gelekê bi sonahî ye ku serê di hestiya şilêk xişandinê diparêzit. Yanî ew hestiyê di serê di wa digehine êk, çinê dê bi şilêk xişandinê diparêzit. Xuda bîye hêja. Da biçekî bi tefasîltir behsê çi bikin, behsê şilegehê bikin. Wisa sade jî ne seke şilegehê. Dibêjî pênasa şilegehê çi ye? Her e ev baş min ket şerhê dayê qutabî hêja, dîr neçe. Tu dibêjî şileyekî nûsekê tehesûk e. Ok. Şileyekî ve te dererdan wê şane yan ji wê perdeya gehê dadipoşit. Tê te derdan baş. Dikerem ke firmanê şilegehê çi ne qutabî hêja. Firmana êkê qutabiyê hêja dibêje de harîkariya tehesîna gehê dikit. Yanî do nehêle zivirbûn peyda bit harîkariya serê ke bi tehesîna ev hestiyê tena. Wate serê di hestiya ji lêkxişandinê diparêzit. Yanî ev her du ke firman manekê ne bes îhtîmala cida bû tevên. Erê welê dikit geh bi tehesit harîkariya tehesîna gehê dikit belê. Serê di hestiya ji lêkxişandinê diparêzit belê e. Serê di hestiya ji lêkxişandinê diparêzit. Da bêne xala geleka giring qutabiyê hêja. Bêje te xwarinê dide şaneyê nav gehê de qutabiyê hêja. Erê wextê tu vê kelîma henê gulê dibî wextê dibêje te şilege xwarinê dide şaneyê nav gehê de. Erê çi cora çi cara te bi xwe pisyar nekiriye yek car meselen ev qutabiyê sala duwê yan jî pitir salekê. Te çi car hezar xwe nekiriye boçî şilegeh dê xwarinê dide şaneyê digihê. Ma şolê kî ye xwarinê dide şaneyê digihê da pêk ve hezira xwe bike. Ma ne hemî gava lûleyê dixwînên bo me glukozî madeyê xwarinê digihîne her şaneyeka leşê me bid. Temam. Boşe boçî li virê ez nabêjim lûleyê dixwînê ne dibû min îne. Boçî ez haliyên dil virê bijim dê. Şilegeh vî firmanê henê rabit. Wate du pisyarêt hên xutabî. Ev her du pisyarêt henê derekî ne bes di min fayde kit. Yanî hê ez min xwe gote de derekî ye. Yanî ev xaricî menhecî ye. Bes da ev mereqe jî ji dev mirovî rabit bo çi? Şilegeh çawa xwarinê dide şoneyê digihê? Yanî boçî ew dê xwarinê dide şoneyê digihê? Vê dê du pisyara kim. Pêşe em dê bersiv idin. Xwarinê dide kî şaneya gehê? Yanî nûke me çi şane di nav gehê de hene qutabî hêja? Ev li pêş çav e devê tu nûke dizanî. Dê te hebit hestî esasî û te hebit çi û dê te hebit kirkirk. Ev her du esasî ne di nav gehê de. Muada şerîta. Ew dîre şilegehî, ew xaricî şilegehî pêk ve girêda. Eger em bîne di nîva gehê de tu dê hestî bînî, tu dê zayden çi bînî, tu dê zayden kirkirkê bînî. Ka gel min hizira xwe bike. Baş e ev dê xwarinê dide kî şiyanê a gehê? Dê dide hestî? Ne. Bû, çikî me pêkhatina hestî cara dî wergirt, hestî lûleyê dixwînê di nav de heye. Eve dê evê xwarinê dide kê qutabî, dê dide kirkirkê. Bû çi dê xwarinê dide kirkirkê? Çimkî tu dibêjî lûleyê xwînê nînin qutabî hiş. Yanî ev kirkirka di nav gehê de lûleyê dixwînê di nav de nabûrin. Ê baş e şane ye, muhtacî xwarinê ye, muhtacî çi ye? Muhtacî madeyê xwarinê ye, muhtacî glukozî ye, da ATP ye, taqî û muhîm ev ev e wextê xane hena ser şolê xwe radibit. Madem lûleyê dixwînê di nav de nîne, mehna wê nagehtê madê dixwarinê. Kî dê rêk û pêkê bi vî fermanî rabit? Şilegeh dê xwarinê înê dide kê? Dê dide kirkirkê. Xwe tabî nadite hestî. Dê dide kê? Dê dide kirkirkê. Wate wextê dibêjte te xwarinê dide şaneyê di nav gehê de ne behsê hestî ye, behsê wê kirkirkê ye ava di navbeynê yan jî ava riyê van hestiyê tenê dadpoşe çunkî kirkirk bi xwe lûleyê dixwînê tê de derbas nabin, me'na wê kî di xwarinê de tê, şilegeh de de tê. Di gel vê qutabiyê hêja, madem lûleyê dixwînê nînin, Ka çawa tu madeyê di xwarinê diyê? Nefsî haletî de mane vê tu bermayî ko jê jê wergirî? Belê. Me'na wê bermayî ko jê ji wî cihî wergirit û ji kirkirkê wergirit û derê dixit. Ew biyê hêja. Me hindek têbîniyê di gelekê girîngê te. Tu baş dizanî. Çend em babetî xilas dikin me sîlsîleka têbîniya heye. Rabta va babetê tenê hemiya pêk ve do tu gelek gelek di vê babetê tenê de şaraza bî. Ewil ê da biyê hêja. Hemî jî nû ke me gotin. Bes ciwantir e eger em bi rêk û pêk û bi têbînî bû de bêjin û tu digel me miraceekê bikî. Bêşde ew hestiyê digihê ne li vok pêk tînin. E çawa ne? Dibêjî cêgîr in û demaxî diparêzin. Gelek baş e. Pişkeke nişkê, pişkeke niş tewere peykir. Yanî ev ê digihê ne li vok pêk tînin, pişkeke niş çe, pişkeke niş tewere peykir. Du. Ew hestiyê digihê di livên sinûrdar pêk tînin. Kê diparêzin? Dil û sîha diparêzin. Qutabî hêja. Û rêkê din e livîneka sinûrdar. Ku dest bi ser çi de digirin livîna sînge kelînê de li demê çi? Demê hene ser. Di nav şerhê de min pirsyarekî ji te kiribî. Min gotibî de hezira xwe bike heta min digehin. Firmana wan bir firmana wan giha ev ê di sebeta sîngî dayîn ev ê parasiya bi kê ve digirêdin ev ê parasiya bi ser sîngî ve girêdin. Aha ev têbîniya di wê behsê de. Bêje de ew hestiyê digehê di livîn sinûrdar pêket înin behsê nimûna sebeta sîngî ye dil û sîha diparêzin. Gelek baş e. Firmana wî çi ye? Ev e firmana qutabiyê hêja. Rêgê dide livîneka sinûrdar. Kengî demê mirov henasedanê dikit. Bo wextê em henasedanê dikin ma sebeta sîngî ma ne fireh dibit û teng dibit, fireh dibit teng dibit. Bê kerem ke hema tu bi xwe hizira xwe bike. Kî rêkê dide vê livîna henê ya sebeta sîngî? Tu dibêjî ew gehê livîn sinûrdar ev di nav sebeta sîngî de hey berpirs e ji çi? Berpirs e ji çi? Ji firehbûn yan jî tengbûna çi? Yan jî rêkê ditê ev hestiyê tenê. Eger ev geha henê û ne livûk ba Sînge kelê ne çiya firehtir li vir û tengtir li vir. Bes çinkî ev giya henê ya livûk e. Şerîtê te yê bi bestereşanê rêkê didê biçeke ev hestiyê tenê ji yekî bi dîr kevin û bi zivro neve livînekê peyda bikin li demê hene sebeb. Temam. Ne ev e livînê dinê, rêkê dine livînê. Me masûlkeyê teng bo hestiya digel xwe dilivînin ku em ê masûlkê parasiyonê yan jî dibêjin masûlkê palderin wê dikin ev hestiya bi livet. Îja fikra me ji vî babetî çi ye? Fikra me ew e wextê dibêje te baş e. Ev livîna henê çi girîngî heye? Girîngiya tê de hey wextê tu kontrolê ser çi bikî, ser sebeta sîngî bikî yan jî ser sîngê kelênê bikî qutabiyê hêja. Paşê em dihêne têbîniya jimara sê qutabî. Em dibêjin hemî gehê livûk hemiya kirkirk û bestera hey. Hemiya kirkirk û bestera hey. Ok. Çi dibîn te li virê dibêje te erê hemiya şaneya gehê heye yanî hemiya şane di nav de heye ku şile gehî derendin. Li vêrê tu du cihê di kitêbê de du şêwa behs kirî. Ji vêrê nederkeve, ji vî masderê henê nederkeve. Bêje te tu wan gehê tûşî bireka zûra pestanî bûn. Yanî ew gehê tûşî bireka zûra pestanî bûn. Bû nimûne geha çûkî. Bireka zûra pestanî bûn. Ev gehê tehsok ev ê pêd mirovî bireka zûra pestanî bûn. Bêje te ev gehê tenê şaneyek tê de hey, ew şanonî ke me behs kirî, ku rad bide bi derdana çi rad bide bi derdana şile gehî, wate pitir ya gehê bi me çi heye şile gehê. Tabî heye. Tu vê wekî kitêbê bixwînî. Kitêbê çi gotiye di nav wêneyê de? Dibêje te pitir ya gihê livok şile gihê hey. Û di nav şerhê de çi gotiye? Dibêje te ew gihê tûşî bireka zûra pestanî dibin çi heye? Şaneyek heye. Ew bi xwe di waqeyê de qutabî hêşa. Şile gihê di nav van gihê livok hemiya de heye. Çimkî hemî gihê livok pestaneka ketiye ser. Yanî zexteka zêde ya ser heye. Bes pa êk ji yekê bilindtir e. Bes tu ji menhecî nederkeve. Bo min van her du xala bigire qutabî hêja. Em dê têbîniyek hatî. Bişe te ziyanê di berib giha bikevin, bo nimûne wekî giha çûkî. Di bite egerê çi qutabî hêja ve gelek giring e, bite egerê werimînê di wî cihî de ew cihê şilegeh tê de heye. Yanî eger ziyanek ber van gihê tenê li vir bikevit, Li kîrê werimîn tê de peyda bibin. Êk ji hindek cûrê din saxiye. Kîrê werimîn tê de peyda bibin. Ew cihe ev ê şilegeh tê de heye ew cihe bi tu werimin. Ku em dinîke wextê em tên behsê îltîhabata dikin, hewldanê dihê dikin, me wêneyek heye em dê bi duristahî nîşan didin ka çawa ew cihe çi hê ew cihe werimit û îltîhab tê de peyda dibin. Paşê dê dê kudabî. Dibêjî gelek cara gehêt wekî çûkî tûşî bireka zûra pestanê. Yani ev gehêt wekî çokî bîye pê ev men ke behs kirî. Bêje te pitir ya cara gelek gelek pestana ser heye. Baş. Ew ê xwe hazir kiriye bo vê pestana hiniya we ketiye ser. Belê. Çawa xwe hazir kiriye? Bigure. Çawa xwe hazir kiriye? Dibêjî pêkhat navê gel wisa tehemila çi dikir? Pêkhatneka wisa hey ku tehemila van pestanê tenê hemiya bikir. Ev kevne ser çi? Ev van gehê tenê qutabiyê hêja. Em dê. Gehêt ne livok da Kirkirk nîne, çunkî li vê nîne û li kişandin jî nîne qutabî hêja. Baş. Başa padgehek li vîn sinûrdar da. Kirkirk heye belê. Çi şêwaz heye ev me du cara behs kir. Bi şêwazê tilpekê ye hey bir bira biştê de û bi şêwazê davê parasyayê de. Ev jî gelek gelek girîng e. Ev me niket şerhê de got. Başê dê bijî. Başa gehê di livok de jî kirkirk heye belê. Xwe ciyawazî di navbeyna kirkirka we de çêbî bijî bi şêwe bi balîfkekê kirkirk. Dibere bi xwe ciyawaziyekê çêke di navbeyna wê kirkirkê ewa di navbeyna gehê di livê sinûrdar de û wê kirkirkê ewa kîrê de ewa di navbeyna gehê di livok de. Herekê şêwazê wê çawa şêwazê wê cuda ye di van her du têbiniya de me amaje pê da qutabî hêja. Em dê qutabî. Piştî me ev têbiniyê tenê li ser pêkhatinê di we gotî, em dê hin sehkînê qutabî hêja. Me li vêrê cûrê gehê livok me yê qutabî hêj. Yani gehê livok me hindek nimûneyek bû hey ku me kirine hindek cûrê taybet. Ew cûre çi ne qutabî hêj her êk ji qutabî çi giring e sak. Geh bo nimûne eger te navê gehê got nimûnekê bû bîne ev ê êk û fermana wê gehê çi ye. Ev e gelek muhîm. Û taban hemî jî bi sanehî ne Bê tu ji ber kî hema dibêjî ev e geh e ka da bilivînim dê çi fayde gihî te min da pêk ve vê testa hene bikim. Cûrê yekî dibêje de geha rizdeyî yan jî rêzeyî qutabî li du ciha ye heye. Evel vêrê tirismî da bi wazihî dibêje de geha rizdeyî wa delkîrî ye heye li enîşkê ye baş. Piştî hingê ev geha rizdeyî li vêrê jî heye li kîrê heye li çûkî jî heye qutabî hêj. Wate geha rizdeyî yan jî geha rêzeyî Li çend ciha heye duwa yan jî çend nimûne bû hene du meyt bû heye. Êk ji wan giha enîşkî ye ku eva nûket menhecî de behs kirî. Bêje te rêkê dite baskî sehkî ha eva baske lûlîka zirav û stîr e. Bîşte te rêkê dide baskî tu çi lê bikî? Tu bû serî û tu bû xwarê bî. Tu bû serî û tu bû xwarê bî. Wekî çi? Wekî rizdeya dergehî. Sehkî. Dergeh çawa vedibit sehkî qutabî yeşa? Wisa dergeh vedibit û tête girtin. Zêdetir naçit. Wisa vedibit û tête girtin. Eger te divê tu dergehî bû rexê dî bî tu neşê bî. Boçî em dibêjine vî rêzeyî yan jî rizdeyî bîşt wekî rizdeyî ya dergehî vedibit. Hema xilas. Vê ji ber neke rica em. Dibêjî geha rêzeyî enîşke. Kab zivirîne wekî dergehî zivirt mane wê rêzeyî ye. Çûkî jî be piştê û bi zivirîne ve rast ke, be piştê bi zivirîne ve rast ke dê her zaniye ve çawa wekî rizdeyî ya dergehî. Eva ji ber neke. Du. Geha goyî ye. Goyî yanî tezira xwe da tiştekê gurov re qutabî hêja. Geha goyî du nimûne me yê heye. Melvêrî jî ya hey, li milî jî me ya hey, her wisa melvêrî menteqa henî jî her geha goyî ya hey kîrî de nav ronî de. Mena wê me du nimûne yê heye. Êkî ji bo melmilî ya hey, du mel ronî ya hey. Durist e? Ev her dukê tenê qutabî hêja. Şêwazî wa çawa yê goyî ye sehkî. Sehke destê min. Ev hestiyê henê dikefte di nav hestiyê dî de bi şêweyekî goyî sehkê û tu dişê bi dilê xwe bizivirînî sehkê ha bi vî şêwazê henê. Ji ber hindê dibêjine vî goyî ji ber neke okê şêweyekî goyî ye mana wê dişê di zivirokeke timam bizivirit. Xilas. Tu dê bêjî fermana vê giha henê çi ye eva di nav milî de? Rêkê ditê tu destê xwe Bû serî bî û bû xwarê bizivrînî, her wisa tu bi zivrokeka timam jî bizivrînî. Tu şê destê xwe hemî yê li dor xwe bizivrînî ha bi vî şêwazê henê goyî. Ev kîş eger ya milî be. Baş e eger nefsî vî curê henê gehê et ronî de hebe, tu dibêjî şiyanê dite lingî ev car e, ne çingilî. Her dîsa tu bû serî û tu bû xwarê bî, gelek cara tu pê xwe radikî bû serî û tu tîniya xwarê. Ev e geha goyî harîkariya te dikir û tu çi pê xwe li dor xwe dor xwe jî bizivirînî gelek cara şêweyekî gelekî zêde ev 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 tapanê dikin ew dizanin ev lahbê qedemê ew baş dizanin ka ew çend şên pê xwe bilivînin tamam e li vêrê kî harîkariyê dikir ku vê zivirikaniya timam jî bizivirînin ev e hemî gehê goyî ne tamam e bi vî şêwazê henî bixwîne rica ji ber neke da çi cara ji bîra te neçe. Xala sê yan jî cûrê sê geha tewereyî ye. Qutabî geha tewereyî ne hewce ye. Me berî hingî jî ya behs kirî. Geha di navbeyna hestiyê birbireya piştê ya jimare êk û du de ev e livok e. Temam e? Ya di nav stûhî de heye. Ev e bo harîkariya te çi dikir qutabî hêja? Tu serê xwe sehkî bo rexê rastê, rexê çepê. Wextê tu dibêjî belê û tu careke dî serê xwe radikiye serî ve. Temam e? Yanî tu bo xwarê bî, tu bo serî bî, tu bo layê rastê bî, tu bo layê çepê bî. Ev giha henê vê harîkariyê dide re. Tabî hêja. Hizira xwe bike. Eger ev giha henê ji wekî birbireyê diyek piştê li vî sinûrdar bo, te neçiya vê hereka henê hemiyê bi firî yan jî bi azadî bikî qutabî hêja. Wate fermana wê. Dibêjî rêkê rêkê dite serî tu bû layekî û layekî dî bizivirînî her wisa bû serî bû xwarê wextê dibêjî belê û nexê tu vî li vîna hinê bi kar bînî ev e kî ji gehe vê harîkariyê dite de geha teweriye di navbeyna jimare êk û jimare du de qutabiyê hêja. Geha sê qutabiyê hêja ew jî kî ji gehe taban me got aha ev e ya tewereyî em dê geha çi ye geha zînî ya qutabiyê hêja. Geha zînî qutabiyê hêja, geha li binê her tibleka beraniye qutabiyê hêja, hal vê menteqa henê feqet yo destî qutabiyê hêja, ji bîr neke. Gehek me li vêr ya hey, em ê dibêjine vî geho zînî, li binê vî tibla beranî, dirist e? Manê ev e sê cûrê hestiyayê tenê, şiyar bendê nike di şerhê de behs kir. Ev geha henê li vê menteqa henê sehkê, dibêjine vê geho zînî. Baş e zira xwe bike. Bes di destî de ê eve çi harîkariya te dike? Eva harîkariya te dike tu bi şê tişta pê bigirî. Dirist e qutabî heja. Dê li vêrê bêjî. Rêkê dide tu bila beranî, tu bi zivirînî, tu gelek herekê pê bikî û harîkariya te dike tu bi şê tiştekî jî pê rakî. Sanki tu şê livîneka zêde di vê tu bila beranî de bikî. Mana wê zînî bes di kîrê de heye, bes yê di nav destî de heye yan jî bes yê di lingî de heye. Yê efû yê çingilî de heye di nav lingî de tu nabînî qutabî hêja. Geha di mohîkê ku em dibêjinê geha tehesûk ev geha hene ya di lingî jî de heye ya çingilî jî de heye qutabî hêja. Dibêjî gehê di navbeyna hestiyê di biçîkê di kîrê de hene dest û pê di mirovî de hene. Ev hestiyê di biçîk ev li vê menteqa henê have. Ev mantiqa henê û digel çi digel vê mantiqa henê ku em dê nika bi resmê wazihtir behs bikin. Evan cûrê henê digeha ev cûrê henê digeha çi harîkariyê dine te yan jî kî cûrê gehê ye ev gehê henê çi wane gehê tehsûk. Wate harîkariya te dikit ev koma henê û hestiya vê pêk ve hemî li serekê bi çi lê bin li serekê bi tehesin da livînekê nermakiyekê bidine çi nermakiyekê bidine dest û pê mirovî senkî hal vê mantiqa henê Dîwarê kir tu nermotiyeke bide çi bide destê mirovî her wisa bide çi bide pêt mirovî qutabiyê hêja. Qutabî hêja geh jî wekî her pêkhateyeka diyaleşî dibî tûşî hindek arîşa bût hindek têkçûna bû. Ew çi têkçûn e ku tûşî gehê dibit û ya berbelav e ew jî hewdana gehê ya qutabî hêja. Do pêk vê hewdana de hewdana gehê jî kontrol bikin qutabiyê hêja. Destpêk. Hewdana geha çi ye? Eger em pênaseka kurt û sade bidinê, dibêjî her têkçûneka tûşî geha bibit. Her têkçûneka tûşî gehê bibit. Geh, kirkirka wê têk biçit. Şile gehê wê kêm bibit. Gehe bi werimit. Rextir lê bit şînaya nerm bit. Her guhurînek di vê geheyanê de peyda bit, em dibêjin vê têkçûneke tûşî çi bibit? Tûşî gehê bibit. Wate her têkçûneke tûşî gehê bibit ku sebebê wê her çi sebebek bit em dê nûke tehdîd kin. Her têkçûnek tûşî bit em dibêjin vê hewdana gehê. Baş. Ji encamê va têkçûna evê tûşî gehê dibin. Îhtîmala hê 40 gehê bit xutabiyê hêja. Dibêjî dibite egerê wermînê di gehê de her wisa hest kirin û êşan. Tabiî madem têkçûnek peyda bû dê wergirêt êşanê şorî xwe kin tabiî tabiî tu dê hest bi çîkî tu dê hest bi êşanê. Ev hewdanê tenê ev ê tûşî gehê bin me yê kirîne du grûbê serekî. Yan jî du cûrê hewdana gehê di kîrê de hene di nav gehê de hene. Ew jî êk ji wa qutabiyê hêja. Hewdana geha romatîdî ye digel hewdana geha hestî. Wate ev ê du cûr in qutabî. Hewdana geha romatîdî digel hewdana geha hestî. Eger bo te hat. Li destpêkê ev herduke çi ne? Ev herduke du cûrê di hewdana ne tûşî kê dibin? Tûşî gehê dibin qutabî hêja. Da bên van herdukê tenê em çawa ciyawaziyek di navbeyna we de çêkin? Yanî em girîngiyê bidine çi xalê? Carê ev e têkçûneke belê, nisaxiyeke belê. Çi giring e di nisaxiyê de? Baş. Egerê nisaxiyê çi ye? Madem nisaxiyê sebebekî xwe heye, madem têkçûneke sebebê xwe heye. Her wisa gel heger em bizanin ka sebebê wê çi ye yan jî egerê vê têkçûnê yan jî vê nisaxiyê hanê çi ye. Geleka giring e em bizanin çi nîşanên dev peyda dikin. Eger ev tûş cûrekê vê hewdanê tûşî kesekî bî çi nîşanên dev peyda dikin? Sebebê wê çi ne? Her wisa da sehkerî ka carê kîş kîş vo îhtîmala li destpêka jiyê mirovî peyda bit, îhtîmala li 20 saliyê peyda bit, îhtîmala li 50 saliyê peyda bit. Em dê rabin vê kine cihwaziyek di navbeyna van her du cûrê gehê de bes bi têgehiştin bê tu ji bîr kir. Tabiyê hêja. Da bê dest pê. Bêşe de hindîke hewdana geha romatî ye. Nisaxiyeke yan jî têkçûneke tûşî gehê bitiş egerê hêrişa koendamê bergiriyê bû ser çi şaneyek leşî di navbeyna du kevane de bi taybetî çi? Taybetî gehê. Wate ev e nûke egerê wê ye. Nûke dilvêrê bêjîn egerê nisaxiya hewdana geha romatîdî hêrişa koendamê bergiriyê bû ser şaneyek leşî di zimnî wa şaneyek leşî de êkî ji waşikî şaneye gehe ku tûşî vê hêrişa henê bi tiştlayê koendamê bergiriyê ve. Ev e egerê wê. Derûnkirina ku biçî kir ser vê babetê. Bendê sê em dê dirêjahî behs kin. Ku ev e nisaxiyeka bergiriya dijî xwe ye. Çi cûre nisaxiyê ne ev e qutabî hêja? Pêdiviya te min ketê bike. Ev e tiştekî xerîb e wextê vê gavê em egerî bêjin ku endamê bergiriyê hêrişê bike der ser şaneyek leşê ev e geleka xerîb e. Yanî eger tu bo kê bêjî tu bêjî şûlê ku endamê bergiriyê çi ye? Dibêjî şûlê ku endamê bergirî ew e eger Zîndewerekî biyanî yê takxane bo nimûne vayrûsek, bakteriyayek, kerwek, pêşengiyek her tiştekî hebite bi her rêkekî ku dijepeydakerek li dev hebe bête di nav leşê mirovî de resen ku endamê bergiriyê, ku endamê dîfaê resen hêrişê bikite li ser va çi? Ser va xane û dijepeydakerê biyanî. Ev ya waqeî ye. Ya waqe ew e hêrişê bikite li ser çi? Ser her tiştekî biyanî ku bête di nav leşê de. Ev ne waqeî ye ku mesela bêjit ku endamê bergirî hêrişê dike ser çi? Ser şoneyê leşê xwe. Manewî tiştekî li dîv vê heye. Sehbeteke li dîv vê heye. Dê ji kîrê dest pê kî? Di saxiyê bergiriya dijî xwe yî, dê wisa xwe têgihînî, dibêjî ku endamê bergiriyê ji lîmfexana pêk hatî. Ku di bergiriya taybet de şol dike. Ev lîmfexanê tenê şolê wa ew e, dijepeydakerê biyanî niyasin yan jî xaneyê biyanî niyasin pirêka çi pirêka dijepeydakerê di hebûna wergirê protîn. Gelek baş e. Şolê wê reîsî çi ye? Tenê xaneyê biyanî niyasin. Di gel çêbûna van lîmfexaneya wextê di me jî hestî de bo te xanê di lîmfî têne çêkirin û çin geşekirina xwe temam bikin. Berî çin geşekirina xwe temam bikin. Di pitiriya me mirova de ev ê di saxlem ev ê di ev misaxiya li dev me nebin. Di pitiriya me va mirovê tenê de ev lîmfexaneyê tenê ev ê têkçûn tê de peyda bûyî ku xaneyê di leşê xwe wisa niyasin ku xaneyeka çawa ye xaneyeka biyanî ye. Wate wextê lîmfexane di nav mejiyê hestî de çêdibin hindek cara û ne hindek cara berdewamî hindek cûrê di xana çêdibin ku pêk hatina wê neya dirist. Xaneyê di leşê xwe hest pê dikit ku ew jî xaneyeka çawa ye xaneyeka biyanî ye. Yanî defê ev ne xaneya leşê wî ye defê xaneyeka çawa ye xaneyeka biyanî ye. Baş. Madem berdewamî ev xaneyê henî çêdibin. Pa boçî em hemî yanî komalgeh bi şêweyekê giştî tûşî va cûrê teyê nisaxiya nabin. Dibêjî çênkî ku endamê bergiriyê bi xwe ew xana xelet hatiye çêkirin bi xwe wê xanê ji navit bid berî ew xane çi bikit berî ew xane geşekirina xwe bikit. Dibînît hindek mirova de ew xane dê geşekirinê kin û dibine bala bo çi bo leşê mirovî. Di hindek nisaxiya peyda kin ku dibine nisaxiyê dijî xweyî. Yanî şiniya dîfahê ji te bikit ew bi xwe dê çi kit ew bi xwe dê hêrişê kit ser leşê te. Wate sebebê van nisaxiya hindek lîmfexane ne ku pêkhatina wan ya xelet e. Xeletî di kîrê de ye xaneyê di leşê dixwe jî hesab dikin xaneyek ku biyanî û pê ve têne girêdan û hêrişê dikine li ser va xaneyê di leşê mirovî. Wate sebebê vê hewdana giha romatîdî ji egerê hêrişa ku endamî bergiriye bo li ser çi? Hêrişa ku endamî bergiriye bo li ser şaneyê di leşî û taybet çi gehî. Okey. Eger hêriş kire ser dê çi nîşana li dev vê giha henê peyda kir? Tu dê ê feqerat bin wê de xutabî tu dibêjî ev me eger zanî ku dibin sehkinî nîşanê di vê nisaxiyê tehdîd dikin. Di çi bi serê gehê êd bişe de geh dê iltîhab tê de peyda bit, dê hewdan tê de peyda bit. Ev ya tabî ya şinovê wê diyar e. Dê weremîn tê de peyda bit xutabiyê hêja. Her wisa rexbûn dê tê de peyda bit û têkçûnê hindek pêkhateyê di gehê de dê peyda bit. Wate hecmê wê gehê dê çi lê dê mastir lê dê iltîhab tê de peyda bit, dê rexbûn tê de peyda bit û dê hindek pêkhateyê wê têkçûn tê de peyda bit. Wate eger îmtîhanê bû te hat. Weremîn, rexbûna gehê, têkçûna gehê ev hemî ji nîşanê dikêne, ji nîşanê hewdana geha romatîdiya tabî hêj. Dobê sehkinê. Baş e ev e peywendî heye nav salveçûnê de yan jî peywendî bi jiyê mirovî ve heye, bi emrî ve heye. Tu dî waqayê sehkiyê, ne hewce tu ji ber kî. Me got ev cûrê nisaxî ji egerê hêrişa ku endamê bergiriya bû li ser çi? Bû li ser şaneyek leşê mirovî. Dê pirsiyarek ji te kir. Tu dizanî dê kengî hêrişê kite li ser şaneyek leşê mirovî? Nexêr. Kes nizane. Îhtîmala êk saliyê dê hêrişê kite ser. Îhtîmala 5 salî, îhtîmala 10 salî, îhtîmala 50 salî, îhtîmala 60 salî. Wate çi eleqe ta vê bi emrî ve nîne. Yani ne ku kesek pitir westiyaye, emrî wî master lê hatiye gelek şûr kiriye dê giha wî têk çi te. Ev cûrê hewdana giha romotîdî sidfe çêbû. Mane wê çi peywendî bi emrî ve nîne. Ka jî çendê biçîk bi daniyê mezin bit ew hindê naniyasin. Kengî kondom bergirî hêriş kire ser nasan dê ev misaxî hanê bi mirovî peyda bû. Beramberî wê me curekî dî misaxî heye bijnî hewdana giha çi hewdana giha hestî. Qutabî egerî vê çi ye? Yanî çawa li dev mirovî peyda bû. Dibêjî ew nisaxî ye demê kirkirka gehê ji xuran tê de peyda bit mane wê hewsa stîl bit piştîngî hêdî hêdî tanikit bit û zivir te bit. Yani tu vê gehê yetkiye di navbeyna du hestiya de vî hecmî henê çend tu di emrê xwe de pitir wastî vê gehanê bihêliye bin pestan û yan jî tundiyê zêde de gelek şûla ser vê gehanê bikî hêdî hêdî ev kirkirka henê dê ji xuran tê de peyda bike. Yani hêdî hêdî de tanik lê. Tamam. Tu hizira xwe bike sehkê. Te du hestiyê hey Kirkerka got navbeyna we de wextê ev hestiye li vî nêt kir nahêle çi peyda bid lê kişandin. Xwedê tu kerem ke hizira xwe bike eger ev kirkirka navbeyna we de tanektir lê hat. Dê çi lê ê? Dê ev hestiyê tel demê li vînê dê çi peyda bid? Panê zevir bî tanektir lê hat. Dê êşaneka zêde li dev mirovî peyda bû. Wate dê lêkxişandin peyda bit û ji egerî vê lêkxişandinê dê bite çi peyda bit? Dê bite êşaneka zêde li dev mirovî peyda bit. Wate ji egerî vê mişkîlat kirkirkê de peyda bî, riyê hestiya dê êne lêkxişandine digel ê ku dû û dibite egerî zivêrbûnek yan jî êşanek yan jî vêkkeftineka geleka dijwar e di navbeyna van her du hestiya de. Temam. Ka dibê sehkînê baş e vê peywendî bi emrî ve heye yan bi emrî ve nîne? Belê sed vê peywendiya bi emrî ve heye. Çimkî çend tu emrekê zêdetir borînî, tu pitir herekê bikî, tu pitir giha xwe pastînî, tu pitirî wê wê kirkirkê çi dikî, tu wê wê kirkirkê bi kar tînî, ji ber hindê dibêje de ev e peywendî bi nav salveçûnê ve heye. Yanî çend tu mezin bî û tu pitir teebî bî, te pitir giha xwe îstîmal kiribit, tu pitir mearezê tûşî çi bî? Tûşî vê nisaxiya henê bikî. Temamen temamen ev nisaxiya hevdana giha hestî mîsala vê kirkirkê nimûneyê wekî wan diskane ev bo seyarê têne bikarînan. Yanî ev di vê govê seyarê bi kar tînin dizanin. Tu dê çî meselen diskekî bedirkî stîratiya wî ya hinde ye. Çend tu gelek ser vê seyara henê biçî hêdî hêdî ev diskê henê çi lê tê? Tanektir lê tê, tanektir lê tê, tanektir lê tê. Gel gava wextê bedelkirina vî diskê henê hat. Dê çi lê? Dê ziviribûnek çêbit, dengekî sîrsîreka dijwar dê kefte seyara te tu dê zanî resen eve çi çûye diskê çû. Tıbqıl esl eva hewdana giha hestî nimûneyê jî wekî vê tu dê ev kirkirka hinê çend zeîftir lê bin tanektir lê bin pitir ev hestiyê tenê dê lêk xişandin û navbeyna wa de peyda bû. Dabî sehkinê wênê tu ka carê digel guncin an ne sehkê qutabî me li vêrê wêneyê te hindîke eva henê ye eva nîvê ye nûke eve giheke asayî ya normal e. Li vî layê me giha hay ya tu jî hewdana romatîzmê. Ka bes sehkê min terkîzê ser êk xalî bike. Tu vê stîratê hanê dibînî eva hanê ya kirkirkê sehkê biro. Hal vêrê û ferqiyê sehke kirkirka vêrê. Yanî ev wêne bû te bes e tu tê bibînî. Li vêrê gelek zarar gehê kirkirkê neketiye. Hewdana geha romotî dibe. Bes bil muqabil eger tu bê sehkiye vê sehkê çawa geh ya pirt pirt bî li vêrê hê. Yanî xwe ev hestiyê tenê sed sedê mubaşir yê dimayîne pê ku dibe. Tu sehkehê ev suratiya li vê mantiqa hanê peyda bî, ev hemî ew zivêrbûn e, ew dijwarî ye di navbeyna hestiya de peyda bû. Kirkirk nemaye tê de. Li vêrê kirkirk amayî. Bes li vêrê çi ferqê heye digel vê resmê sehkê? Ha li vêrê wermîneka zêde ya digehê de peyda bî. Ha li vê mantiqa hanê geh hecmê wê çi lê hatî? Wermîneka zêde ya peyda bî, iltîhab ya tê de peyda bî. Sehkeke xwe tu sehkê rengê wê jî rengê suratiyeka dijwar ya tê de heye. Li vêrê iltîhabeka zêde ya di vê gehê de peyda bî. Xwe hêja. Li vêrê me ciyawaziyeka baş e di navbeyna her du cûrê hewdana geha de zanî û ev ji babetekî gelekî giring e. Xwedê gelek gelek cara hema dubare bi defa xwe bike me gotine îmtîhana wî zarî de. Em dê qutabî hêja. Tiştê ji hemiyê baştir piştî me babetê xwe bi du mehê kînayê. Nûker ji destpêka vîdeoyê guhê te li me. Me behsê hemî giha kir. Karê de hindek têbîniya de, têbîniyê gelek gelek gelekê bi mifa, muraceekê li ser van hemî gihê henê bikin û hindek babetê dî ve bigirêdin û pêkvegirêdanekê çêkin û hindek pêzanîna li mêşkê xwe zêde kin ku gelek gelek ev şêwazê henê bo pisyarê tûzariyê giring e. Êk. Dê. Di koloxê serî de tenê gehêt ne livokê heye. Yanî em dê hêdî hêdî ji pêzanîna bi sanehî dest pê kin. Hindîke koloxê serî ya qutabî hêja me hebû di nav koloxê serî de ev e perkek, ev e du perk, ev e sê perk. Ev di navbeyna vo de qutabî ev e geh e. Ev ê geha henê livîn tê de nebî. Wate ev ê di koloxê serî ew derzê di navbeyna vo de ew geh in, bes wekî me gotî dijwar pê ku dive girêdan yan jî mukul pê ku dive girêdan rêkin ha dê nelivîn. Gelek baş e. Mane di koloxê serî de eger îmtîhanê bû de hat bes çi tê de heye? Bes gehê ne li vokê tê de heye. Têbîniya jimare du baş e di birbireyê piştê de em dê çi cûrê geha bînin? Ê gehê di livokê ji cûrê tewereyê di navbeyna birbira êk û du de digel çi digel livîn sinordar tavên sehkîna xwe tabî. Tu dê hê li vê rê bêjî em dê ev e birbireyê piştê. Can. Çi di navbeyna birbireyê piştê de heye? Ev e kirkirka di navbeynê de. Tamam. Nûke ev e birbira piştê ye. Tu dê li vê rê qutabiyê hêjo. Em dê vê bi rengekî çî bi rengekî dî çêkin li serî. Ha li vêrê me birbireya piştî ya heye. Birbireya piştî ev e jimare çend e? Êk. Ev e jimare du. Sê. Çar. Pênc. Şeş heta bêje. Û tu dê bêveye xwe heta tu birbireya piştî hemiya temam dikî. Me li vêrê qutabiyê hêjo geheka hey ha ev geha henê eva di navbeyna êk û du de eve dibite geha tewerey. Ji corê tewerey wate ji corê livok. Tamam. Eva di navbeyna du û sê de ez ê bi rengekî dî çêkim. Evê di navbeyna ha li vêrê du û sê de ha li vêrê eve livîn sinûrdar e. Eva di navbeyna sê û çar de ew jî livîn sinûrdar e. Eva di navbeyna çar û pênc de ew jî livîn sinûrdar e. Wate li vêrê xutabiyê ja tu dibêjî bes bo vê têbiniyê me hêşta yê tey. Di biraya pêşî de tu dê du cûrê digiha bînî. Livîn sinûrdar jî dê bînî. Her wisa tu dê digehê çi bînî tu dê digehê livok bînî kîj cûre tewirê ye di navbeyna feqet birbiraya êkê digel ya çi digel ya duê. Paşê tu dê geha tewerê tenê di birbirayê stûhî de yê tey. Ev geleka muhîm e tu vê bizanî. Çunkî birbirayê di piştê me yê teqsîm kirî menteqa stûhî ev e êk û menteqa kêlekê û menteqa kortîxê me yê tey. Bi tenê ya tewerê dikefte yê di kîj menteqê de dikefte di menteqa stûhî de. Mana wê tu dê rabî vê girê dê bi kîj babetê de tu dê girê dê babetê peykerê. Li wî rismê peykerî niye pêş çavê xwe. Ew birbirayê di serî êk û du sê çar ku hedê ededê wê nediyar kiriye ka çend dikevne tê stoyê de. Bes evê li serî mana wê eve hemî li kîj birbirê ne eve hemî yê stoyê mirovî de. Wate êk û du ma nakevne stoyê de belê ê tu dibêjî ya tewirê kefte birbiraya piştê de okey pa birbiraya piştê çend ciz e? Sê ye. Êden dê kefte di kîjkê de bes dê dikefte di nav kêrê de bes dê kefte di nav ya serî. Bes eger bo te hat Yê di livên sinordar kevne navbeyna her sê grûpê çi de her sê grûpê bi birayê piştî yê di suhîn jî, yê stuhîn jî, yê di kêlekê jî û yê di kortîxî. Hemî ya kîj cûrê gehê dê bihe livên sinordar. Bes eger ku te de tewereyê dikevte di navbeyna kîj grûpê bir birayê piştî de tu dê bêjî dest kevte di navbeyna yê stuhê mirovî de. Paşê tu dê. Eger hat bû te di bir birayê stuhî de wekî me gotî tu dê kîj cûrê gehê tê de bînî tu dê gehê tewereyî bînî ê ku du her wisa tu dê livî sinordar bî yê stuhî ho temam e eger hat bû te bir birayê di kêlekê yan jî bir birayê di kortîxî ev e bi tenê tu dê kîşkê tê de bînî bi tenê tu dê yê livî sinordar bînî. Qutabî hêja me li vêrê têbîniya ku gelek bi giring e. Dibêje te bir biraya jimare du pişikdare du geha da. Nûke te birbiraya jimare êk û jimare du a. Bije te birbiraya jimare du pişikdare du geha da. Şilayekî xwe ve geha tewereyî pêk tînin û şilayekî xwe ve kîj gehê geha livîn sinûrdar pêk tînin. Ew jî di kîrê de qutabî sehkê me li virê ya risim kirî. Eve geha jimare ê êk e, eve du e. Eva du li vêrê sehkê ji vî layî ve tewereyî pêk tînin. Ji vî layê xwe yê dî ve digel sê bo te çi pêk tînin bo te livîn sinûrdar. Wate geha jimare du digel geha jimare yek tewereyî pêk tînin. Bes geha jimare du digel geha jimare sê bo te livîn sinûrdar pêk tînin. Têbînî ya got. Gava me zanî di birbireyê piştê de çi hene û di koloxî de çi hene. Ka de bêne sebeta sîngî ez di kî jûrê gehê tê de bînim. Bişe te te sebeta sîngî de tenê ez dê gehê livîn sinûrdar bînim. Ka de wênekin ew çi cûrê gehê ne. Bişe te li vêrê te hestiyê Ser sîngî heye. Tamam. Çi bi hestiyê ser sîngî ve hatîne girêdan? Her deh cûrê parasiyo yê serî. Tu dê ê li vêrê bêjî, kurtî me ew gotî jî. Girêdana ev e parasî. Girêdana her deh cûrê parasiyo yê serî, hal vê manteqa hanê. Girêdana wê digel hestiyê ser sîngî ew em dibêjine vê geh. Ê ev e kîj cûrê gehê ye? Gehê dilivîn sinûrdar. Ev e me li destpêka şerheya gotî. Ev e ji cûrê gehê dilivîn sinûrdar. Em dên têbîniya dî. Ê bi giştî me hestiyê teng tewere peyker û ling û çingile peyker. Ez her car dibêjime de ev babeta gelekî girîng. Tu dê bêjî baş e tewere peykerî de. Tu bi xwe hizira xwe bike. Di tewere peykerî de tu dê kîj cûrê geha tê de bînî. Yanî ji kulûxî were xwarî heta tu tê ya. Tu dê çi bînî? Tu dê gehê nelivok bînî. Û gehêt livok û gehêt livîn sinûrdar. Çawa tu dê van her sê gehêt henê di kî de bînî, çawa van her sê gehêt henê tu dê di nav tewera peykerî de bînî qutabiyê ji. Hezira xwe bike sehkîn. Gehêt ne livokî di kî de hene, yê di nav kulûxê serî de ye. Di nav kulûxê serî de ev e tabeî çi ye? Ev e tabeî tewera peykerî. Kulûxê serî. Ê wata ne livokê li wir. Livîn sinûrdar geleka wazih e. Birbiraya piştê ye, digel çi? Digel sebeta sîngî. Medmîn telwîrê çi? Medmîn telwîrê livok. Baş e kîş hestiyê tewere peykerî pişikdar e dikîrê de pişikdar e digeha livok de. Tu dê sehkê xwe to bêje. Em dê te zivirîne babetê diberî hinkî. Çend dersek dê te zivirîne. Hindîke li vêrê wekî me gotî sehkê xwe to bê. Tu dê ê li vêrê bêjî. Hindîke parasiye tewere peyker e. Hindîke hestiyê ser sîngî ye çi tişt e? Tewere peyker e. Tu dê yê di kulûxî ev hemî çi ne? Tewere peyker e. Bes tu dê ê li vêrê hizira xwe çi dakî? Dibêjî birbireya piştê tabiî çi ye? Tabiî tewere peyker e. Di birbireya piştê de gehê di livok hene û nînin? Belê. Kîş mentiqî de ne? Stohî. Navbeyna ya êkê digel ya çendê? Digel ya divê wate tewere peykerî ne livok û livîn sinûrdar digel çi tê de hene? Digel yê di livok yê tê de hene. Qutabiyê hêja. Ev e geleka muhîm e. Wate dibêjî ne livok wekî kuloxê serî, livîn sinûrdar gehê di birbireya piştê û sebeta singî û her wisa yê di livok jî behsê tewereyî ye ya êk û digel ya çi? Digel ya di qutabiyê hêja. Nûke ev e tewer me zanî çi tê de ye. Qutab çine etraf û çine ling û çingila Dê kîj gehê tê de bînî bi tefsîl sehkê dibêjî di ling û çingila de tenê ez ê gehê di livok tê de bînim. Waqeî ye dest û pêya hestiyê dirêj in li vêrê ev e livok e ev e livok e ev e livok e. Hemî dest û pê dixwe kamil em dilivînin menê di ling û çingilî de ez ê çi tê de bînim ez ê bi tenê gehê di livok tê de bînim li dîv çi li dîv menhecî qutabiyê hêj. Em dê têbîniyê dixwe berdewam bikin. Têbîniyeka dî ya hey qutabiyê hêj e. Ew jî ji têbîniyên gelekî digiring e. Tu dibêjî di lingî de û çingilî de. Nike me got ling û çingilî de hemî kîşkên livok in. Livok jî me çend cûr hene? Me pênc cûr hene. Ka de bên sehkinî baş e tu dê ya tewereyê rakî ne di lingî de ne çingilî de. Ew dikîrê de birbiraya piştê. Paşî me çar man. Wextê goyî ye, rizdeyî ye, tehesûk e û zînî ye. De bên sehkinî. Tu çi nakî? Hema dibêjî di lingî de wate pey de. Ez ê kîj cûrê gehê bînim? Tu dê ji serî dest pê kî. Tu dê bijî geha guhî ez ê tê de bînim. Geha guhî ya kîşkê ye behsê ya ronî ye. Paşê ez ê kîşkê tê de bînim ya rizdeyê. Tu dê ya xarê çokî dibêjî okey ev ê ya rizdeyê ya tê de ye. Paşê tu dê ya hestiyê di biçîkê pê ev ê serekê tehesin dibêjî ev ê tehesok e. Wate sêv tê de ye. Paşê zînî tê de heye tê de nîne. Tu dibêjî çimkî zînî bes e tibla beranî ya destî ya de ye. Wate di lingilî de bi giştî çend cûrê giha tê de hene? Sê ne, her sê jî livok in, wate gûyî tehesûk ew çi ye? Her wisa rizdeyî ye. Kare çingilî de, destê mirovî de. Dîsa tu çi nakî? Ne hewce ye ji ber kî ev e çingilî. Ev e kîjgeh e? Gûyî ye. Pêve were xwe. Ev e kîjgeh e? Rizdeyî ye. Ev e enîşk. Were xwarê tir. Ev hestiyê biçîkî destî ev li serekî tehesin. Ev e kîşk e? Ev e tehesûk. Ev e kîşk e? Ev o biçîkî bi tenê li verê. Ev e zînî ye. Wate riyê wekeviyê di navbeyna gehê lingî û çingilî de sê ne, muştereke di sêya de, goyiya di her du ko de, tehesûk û rizdeyiyê di her du ko de. Ew çi ye riyê cudahiyê di navbeyna her du ko de peyda dike? Bi tenê geha zînî ye di nav kîrê de heye, yê di nav çingilê di mirovî de heye. Qutabiyê hêja. Temam. Dabên babetê dî gelekê muhîm qutabî hêja. Terkîzê gelek vî babetî da bike û zêdeyê girîng. Ewilî jî min got bide, lazim tu bizanî her layekê gehê kîş hestî tê de heye. Dabên wesfa ka hîr bi dine van hestiyê tenê û bi te baş û bi tefsîl wesf bikin ka her gehekê çi cûrê hestî tê de heye, bes xweşberkirinê jî bi dîr bêxe, dest û pê te ne û leşê te ye, hema dî sehkiyê dizanî ka herekê kîş hestî tê de heye. Dibêjî hestiyê geha bibore tu dibêjî hestiyên geha nelivûk pêk tînin. Ew kîş hestîne geha nelivûk pêk tînin tu dibêjî bi tenê hindek hestiyên kuloxê serî ne. Gelek wazih. Du. Hestiyê di gehê di livîn sinûrdar pêk tînin tu di sebeta singî de. Sehkê biro. Li vêrê tu dê xedekê li bin vêkî çêkî hestî yanî gehêt li vîn sinûr de pêk tîne me di birbirayê piştê ji dayî me di sebeta sîngî ji dayî. Dê ey behsê kî ye behsê sebeta sîngî ye. Eger pirsiyar bû te hat û dê her bû te ê cî ev cûrê pirsiyar in. Di gehêt li vîn sinûrdar de sebeta sîngî de kî ji cûrê hestî dida pişikdar e tu dibêjî hestiyê ser sîngî ye digel hestiyê çi digel hestiyê parasyo. Wate hestiyê parasyo digel hestiyê ser sîngî û te hestiyê li vîn sinûrdar pêk dîne besit kîrê de besit nav sebeta sîngî de. Paşê tu dê ya sê Baş e hestiyê geha tewereyî pêk tîne. Kîj hestîne geha tewereyê ve çend cara me şerhî da ku her du birbireyên serî stohîne. Yanî reqem êk û digel reqem çend digel reqem du. Baş e em di wergirin qutabî hêja me hindek hest gehê diyê teyî ve dem hestiyê tu bizanin. Êkê ji xwe dibêjî hestiyê geha goya ronî ye. Dubare tu çi nakî? Tu hestiyê tu ronî dizanî. Me bi xwe hê hestiya goya ronî. Yanî wê hestiyek ji xwe çi ye? Ron e û hestiyê diyê girtinê digel çi dike? Digel kimaxê dike bo pêkînana çi? Bo pêkînana vê gihayê. Paşî hestiyê di giha goyî me yê teng bes kîş menteqê li milî. Gelek opsana ye. Ev e giha goyî ye. Tu ji ber nakî ev e zan dike. Tu wate rexek ji wî zan dike. Rexekî dî hestiyê di milî ne. Ê me du hestiyê li milî hene. Kelkel kamilî ya fireh e û digel hestiyê li vêrê ev ê milî ev ê zirav. Ê me behsî wî nîne. Yanî me behsî wî hestiyê pan e. Êdem tu dibêjî Hestiyê zandikê digel çi digel kelkelka milî ye. Baş. Û exîran dibêjî hestiyê geha rizdeyî. Geha rizdeyî bes kîş nimûne manê me du nimûneyê tên ya enîşk. Dîsa tu xwe aloz nakî. Ev enîşk e. Ev zandik e. Ev bask. Bêşe de no zandik û bask pêk tînin dibêjî ok. Boşa po eger em bîne rizdeyî ya çûkî kîşkê pêk tînin ku ev êkî şo ev resmî de heye ev gelek gelek wazih e ev tenê resmî de heye dîmen şerhê derxistî bêşe de rane û levene û gel çi gel kaska çûkî. Pa çêx kî ve çû me cara dijî got eve çêx pişikdariyê di vê gehê de naket her di mohêkê tête bi kê ve tête girêdan bi levenî ve tête girêdan. Paşê dî me hebit hestiyên tehesûk ev hestiyê di geha tehesûk pêk tîne di destî de kîşkin ka tu dubare kin hestiyê dixwe qefta destî şeyê destî tiblê destî ê bira ne ev her du kene bes ev hestiyê her serek dest tehesin manê wê hestiyê çi ne hestiyê di qeftka destî. Baş. Û eger em hatine hestiyê digeha tehesûk bes ya pê, me li pê çend cûrê di hestiya dida hene. Me hestiya pehniya pê ya hey ew jî û digel çi? Digel yê şey, digel yê tibil. Şey û tibil ne tehesûk e, bes hestiyê pehniya kirî ne hestiyê pehniya pê ne qutabiyê hêja. Dê geheka dî wergirin qutabiyê hêja. Bi rastî jî ev gehe geleka giring e. Yanî di nav şerhê de çi ciha behs nekiriye wê illa tu bi xwe vê pê zanînê şasmî û terîxî. Tu dibêjî hestiyê di geha zînî kîşk in. Belkî bo te ya xerîb bit ev. Dirist e? Bes xwe bo vê pisyarê jî hazir ke. Geha zînî ewilî tu dê zanî li kî ve ye? Tibla beranî. Tamam. Tibla beranî ka de sehkînî hestiyê di vê manteqê kîşk. Ki em dê vê resimkirina ve sehkê li vêrê. Em dê bêjin eger em hestî wergirin care ve hestiyê destî ne ev ê biçîk em ê dibêjin evî hestiyê qefta destî. Paşî piştî wê hestiyekî dî dest pê diket ev ê bide hestiyê şeyê destî. Paşî li vêrê yekî dî dest pê diket ev ê bine tiblên destî. Ok. Tu dê bes hizira xwe kî Geha zînî kî ve heye? Li binê her tibleka beranî. Wate çi eleqeta hestiyê holvêrê, hestiyê tiblî pê ve nîne. Manaya tu dê eksekê daniye vêrê, ev ê çi eleqeta bi vê gehê ve nîne. Me çi mal wêrê? Me mal wêrê hestiyê şeyê destî digel van hestiyê heyet biçîk. Ho ev e, ho ev e, ho ev e binê Tibla beraniye bi diristayî. Ê wate vî hestiyê henê gel van hestiyê heyê biçîk vê gehê bute pêk tîne. Manayê tu dibêjî bersiva de dibite hestiyê şeyê destî gel hestiyê qeftka destî xutabî hêjin. Tamam ev e şêwazekî diyê pisyara me zanî ku her gehekê kîj cûrê hestî tê de heye û tefasîl te zanî. Şêwazekî diyê heyê xutabiyê hêja ew jî gelekê giring e bo pisyarê tu wî zanî. Tu bizanî baş e te hestî heye ji her du cemserê xwe giha bi te pêk tîne. Ev gelek giring e. Baş e ev êk, du. Baş e hestiyê dirêj kî ji giha pêk tîne? Ev mulahezeke gelek giring e. Baş e hestiyê pan kî ji giha pêk tîne? Ev gelek giring e. Baş e hestiyê biçî kî ji giha pêk tîne? Ev gelek gelek giring e. Da pêk ve sehkinê vê milahaza hinî jî xwe zêde kin da babetî sade sade kontrol bikin. Dibê jî hestiyên ew hestiyên ji du cemsera ve geha pêkî tînin. Mane wê tu dê hizira xwe tu wa hestiyo da kî ev layê wî jî cemserek û layê dî jî cemserek. Êkê ji wan ran e. Tamam e. Eger bo te hat ran ji la du geha pêkî tîne belê. Kî ji gehe dê bo te ê jî درست e. Kî ji gehe ev ran pêkî tîne tu dibêjî jî goyî ye diger çi diger rizdeyî. Zandek ev e sekê rizdeyî diger çi diger goyî. Berbiraya duwê ya piştê eva stuhî serî tewereyî ye binê livên sinûrdar e. Ev ji wan nimûnan e ev ê pişikdariyê du geha da dike nef hestiyê te. Pisyareka diyar giring. Baş e hestiyê dirêj pişikdariyê di kîj geha da dike. Feqet hestiyê dirêj. Ema ka hestiyê dirêj? Hestiyê dirêj lûlîka stîr e, zirav e, zand e, ran e, leven e, çîq e, ev hemî çi ne ev heme hestiyê dirêj. Ê me nikê ya gotî hemî bo te ya ron û aşkera ye. Goyî pêketîne, digel çi? Digel riztê. Vê pêketîne û vê pêketîne ev bi tenê hestiyê çawa ne hestiyê dirêj. Pisêreka diyo zêde giring. Bar eger imtîhanê bo te hat ku te de hestiyê di biçîk ev di hîrê di biçîk hecmê tu wal dîf menhecî meşûle wan hestiyan we gehanî ne evê kitêbê behs kirin. Taban hemî geh nehatine behs kirin. Bi tenê wan curê geha ev ê me heyî. Hestiyê biçîk pişikdariyê kîj hest geha da dikin. Geha te hesûk ev sadi sadê waqiî ye. Digel geha zînî ew ji me nûke bo te wazeh kir. Ku ê şey jî biçîkin û ê qefta destî jî hemî biçîkin wate ev her du kîj geh pêkê tînin gehê yan jî hestiyê biçîk vî curê gehê pêkê tînin. Paşê tu dê ya fikir jî ev e vê jî hizira xwe tê de bike. Baş e me hestiyê dirêj wergirt û biçîk jî me wergirt. Ka digel me hizira xwe bike baş e hestiyê pan eger bo te îmtîhanê hat dê bo te kîj gehê pêk îne hestiyekê pan dê were hizira xwe bike. Hestiyê pan êkî yê di kuloxê serî de Du, Li vê mantiqa kel kamilî hestiyê pan e. Hestiyê kimaxî hestiyekê pan e. Ev hemû bi şiklî wiha ne bi jî kitêbê negotiye. Hestiyê ser singî hestiyekê çawa ye? Hestiyekê pan e. Bê kerem ke ev e kîj giha pêk tînin. Tu dibêjî giha guhî pêk tînin. Me gote te li vê mantiqê û digel ya ronî jî ya milî û ya ronî her du ka. Û digel livîn sinûrdar. Di kîj mantiqê de livîn sinûrdar? Sebeta singî de sekê. Me behsê çi kir? Me behsê birbirayê piştê nekir. Û digel kîj giha, digel gehêt nelivû. Kîj hîn gehêt nelivû, ev ê di nav kuloxê serî de wate ev hemî hestiyê çawa ne ev hemî hestiyê pan e. Debê qutabiyê hêja. Exîr pêkvegirêdan ku me serê te jî bir hindî me pêkvegirêdan kirin. Îhtîmale tu îzaca xwe jî hinde dibînî ji van pêkvegirêdan û hinde dirêjkirina babetî. Bes bawer ke di dimahiyê zanî ev hemî di berjewendiya te de ye em hinde va vîdeoya dirêj dikin, hinde pêzanînê zêde didine te. Ev tenê merema me ew e da tu nimreka kamil li ezmûna wîzarî bibî. Da bên dimahîk pêkvegirêdan qutabiyê hêja. Baş e ew hestiyêt kirdara hestîbûnê timam dikin. Sehkê me bi kîj babetî vegirêdan. Ew hestiyê kirdara hestîbûnê timam dikin kîj giha pêk dîn yan jî pişikdare pêkînana kîj giha din. Care kîj kin hestîbûnê pêk tînin yan jî timam dikin. Tu dê li vêrê çawa zanî? Tu dê bêjî ev ê hestîbûnê timam nekin û timam dikin. Her du pêzanînê du mohî kêr pêş çavê me. Baş e kî ne timam nakin yan jî kirdara hestîbûnê re derbas nabe. Hema bi xwe berî hingî hestî ne. Tu dê hizira xwe kî me dersa çûyî de gotî yê di kuloxê serî yê di kuloxê serî hestî yê di kuloxê serî. Tu dê çawa vî mewzûyî kontrol kî? Tu dê carê bijî hestî yê di kirdara hestîbûnê timam nekin yan jî derbas nekin. Tu dê bijî hestî yê di kuloxê Serî. Piştî te eva zanî, tu dê şinî bijî başê hestiyê di kulûxê serî kî ji gihan pêk tîne tu dê bijî gehek nelifûk. Ji bilî vê ew hestiyê dî hemî çawa timam dikin yan jî hemî çawa çê dibin hemî berî hingî ji kirtirkê ne wate kirdara hestîbûnê ya timam kirî piştî hingî dibûyne çi? Yê dibûyne hestiyê timam wate çi geh mal wêrê bûte geha livûk û geha livên sinûrdar. Boçî ne livûk tê danîne çunkî ne livûk kuloxê serî ye û kuloxê serî kirdara hestîbûnê timam nekiriye qutabiyê hêja. Doctor Biology. Your guide to becoming a doctor.